سیاستمداران ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê vekşîna gerîlayan weke gaveke dîrokî navkirin û gotin divê dewleta Tirk ji bo serxistina pêvajoya aştî û demokrasiyê destûra xwe nû bike. Di heman demê de divê qanûnên nû saz bike ku baweriyê di nava dewletê û welatiyan de ava bike. Rêberê Gerê Kurd û Celan dema got xwest nûçekdanîn ji aliyê hêzê Kurdî vorê danîn û vekşandina hêzê me ji cihê xwe şer rastî ev ne gaveke wil hesanî bû, ev gaveke dîrokî bû. Divê avakirina baweriyê vêce eçê bibîne bera me û Tirka de. Berlemanê Tirk gerek li zagonê xwe vegerî, destûrê xwe vegerî. Ya di diwa divê ev zagonê golser Kurda de bûne meşandin 24 saeta got şerê, qirkirinê û êrîş û tinekirina Kurda, mafê Kurda gereke ew qanûn jî wene guhertin, qanûna got biratiya Kurd û Tirk got karibin di demê pêş de wene meşandin. Ji bo ev mesela aştiya herê serî ev pêvajo herê pêş bikeve gavna baş bêne erman cihê xwe cih bêne dibe gavn werne avêtin. Yani her cih kesekî te etiraf pê nake te pêra mufawedat dike. Çê nabe yani. Dibe etiraf ji her du aliya hevdû werê kirin. Dibe ev guhertin ev qanûnê wa werne guhertin. Mesela dewleta Tirk îro qanûna wê dibe Kurd tune ne. û tu tê Kurdara guftûgoa dike û mufawedat dike. Yani em mesele dibe werne guhertin. Yani mebesta wê ew e enû gelê Kurd tev de bê îrade bibin, bê hêz bibin, bê quwet bibin, vê dixwaze. Dewleta Tirk vê dixwaze. Dewleta Tirk ne bes PKK tenê dixwaze yani. Ew mesela Kurda qebûl nake. Heta vê gavê tê gavê baş dibêje dewleta Tirk bavê jê neavêtiye. Jê tê xwestin. Gavan hade ev li cina berlemanî got hatî şeklandin ji gelek partiyên Bakur û Tirkî ev li cinaha eva berlemanî dibe gav nebavê jî. Ev heta niha me nedîtiye. Dewleta Tirk heta vê gavê ti gavê baş neavêtine û êm em dibêjim got Tirkî ber vê pêvajoyê baş newê û gav ne baş neavêjî wê Tirkî zerareke pir mezin bîne. Ne 2000